Stranbêja Kurd Tara Mamedova bi şêweyê xwe yê taybet û nûjen di gelek konsert û albomên xwe de bala hezkerên xwe kişandiye û mayîna wê ye li gelek welatan di nav de jî welatê ji dayikbûna wê Qirgîzistan jê re bûye derfetek ku nêzîkî çandên van welatan be. Ji bo ku em Tara ji nêzîk ve bişopînin ew niha bi riya Skype ji Stenbolê bi me re ye. Dema te baş Tara xanim, di destpêkê de ez dixwazim Pirsekê derbarê girêdana te bi muzîkê, muzîka kurdî ve bikim. Tu li Qirgîzistanê ji dayik bûye û malbata te jî ez gor zanim ji gelek zû ve Kurdistan em bibêjin ji Kurdistanê derketiye. Çawa tu bi muzîka kurdî ve hatî girêdan? Belê, silav û rêz beriya her tiştî ji we hemiyan re. Serçavan. Erê em Kurdên koçber in. Em ji hêla Serhedê, ji milê Wanê û Bazîdê koçî Sovyetê bûne û ez li Kirgîzistanê ji dayik bûm. Lê belê em çiqas ji welatê xwe dûr ketine, em ewqas di hundirê xwe de nêzîkî welatê xwe bûne. Ji ber ku ew dûrbûna welat, xerîbî, Hîşt ku em bibin wekî kulmekî di nav hev de bijîn. Vêna hîşt ku em xwedî li ziman, çand û urfa adetê xwe derkevin. Va nebû sedem ku em ziman û çanda xwe bîr bikin. Her wiha bû tiştekî ser de jî bû tiştekî pozîtîf ku em di nav miletên din de hînî gelek bêhnên din bibin, bêhnên jiyanê, zimanên din û çandên din. Elbet vêna li ser muzîka min jî bandor kiriye ji ber ku ez di nav kulturekî kozmopoliten de mezin bûm. Lê ez dikarim bêjim ku aliyê wê xweşî heye. Aliyê wê nexweş ew e ku em ji dûrî welat mezin bûn di nav koçberiyê de. Alîkî dinê ji de jî me zengîniyeka din a çandan wergirt. Baş e Tara xanim ez dixwazim yanî bala bîna re bikişînim serê wê kê ku tu ne nifşê em bêjin yekemê ku tu koçber bûye bav û kalên te koçber bûne tu rengê nifşê sêyemê jî ku tu çûye van welatan ew jî balkêş e kurdiya te wekû tu hîn jî li Kurdistanê maye neçûye yanî di nava malê de ev yek em bibêjin cem we hebû di nava malê de bû yan perwerde bû yan çawa te kurdiya xwe wiha parast? Bi rastî em nifşê sisiya û çaran e Aras lê kurdî di nav malê de bû. Heta ku em nediçûn dibistanê me zimanê rûsî nedizanî. Ango mal yanî duya min jî mamosteyê zimanê rûsî bû lê dîsa jî di mal de her tim kurdî bû û zewac jî nav hev de bûn bi rastî. Tu car ew sînorê sînorê tevlîbûna gelê din tim hebû. Yanî erê bandor jî hebû lê ew sînor jî hebû. Loma jî bi rastî wekî te got mîna ku hûn li Kurdistanê bin, welat bin a rast eger ku hûn rojek biçin wê derê Kazakistanê, Kirgizistanê hûn ê bibîjin bi rastî ev der Kurdistan e. Gelekî bi çanda xwe ve girêdayî mane. Aha, ji xwe ez jî dixwazim di pirs pirsekê di vê derbarê de bikim Tarixan. Yanî çûyîna mirovê Kurd bo welatekî û çanda wî welatî renge bêhtir yekî ji welatê wî nêzîk be yan dûr bixe. Yanî mebest di vir de wek nimûne nizanim ez min nebihîstiye ku kesek hatiye Amerîka û nifşê siyan û çaran maye Kurd yanî ji ber nifşê yekê ya di duwan jî hema hema bibêjin winda dibin di zimanên wan welatan dibin. Tu dibêjî nêzîkbûna çandên van welatan yanî wek Qirgizistanê ji ya Kurdî ve rolek di vê derbarê de lîstiye? Yanî wî çaxî Yekîtiya Sovyetê hebû. Aras çiqas tê bîra min hurmet ji hemû gelan re hebû. Cînarê me Rûs bûn, Qirgiz bûn, Ecem bûn, Ermen bûn. Her kesî bi zimanê xwe, bi çanda xwe dijiya û Kurd jî zimanê wan nehate qedexekirin li wê derê. Ser de jî ew derfeta ku em karibin navendê çandên xwe vebikin dihat dayîn di wexta Sovyetê de û ji ber vê jî û her wiha di nav gel de jî ew tirsa ku ez ê bêm guhertin, ez ê irfa adetê xwe xilas kim ew tirsa jî hebû. Loma gelê Kurd di nav hev de û nêzîkî hev jiya wekî koma. Ji ber ku wekî koma jiya ziman, urf û edet nehatin wendakirin. Eger ku di bajaran de belav bûna yanî her yek biçe bajarekî dinê wî çaxî dibe ku ew. Ziman û çand bihata jibîrkirin lê Kurd ji hev neqetiyan. Gava ku Sovyeta kevn hat hilweşandin jî sala 1993 jî dîsa Kurd belav bûn li seranserê Rûsya lê dîsa jî wekî koma man yanî nav xwe de man. Ewa refleksa xwe parastinê ye. Ew refleksa xwe parastinê di nav Kurdên Rûsyayê de gelekî gelekî bihêz bû. Belê. Baş e Tara Xan, yanî muzîkjenek, muzîkvanek, stranbêjek, dengbêjek dema di nava xelkê xwe de be, di nava welatê xwe be, dikare xwe pêş bixe li ser asta deng û muzîka xwe, lê renge ew zanyariyên em bibêjin paşxaneya zanyariya ku di ji muzîkê ji ji bo kesekî pêwîst e, Jê re ne pêwîst e bi qasî ku li derve be, çimkî li derve rastî gelek çandan tê, rastî gelek xelkê xelkan tê, bi wan re dan û standinê dike. A di vê derê de erka te wekû stranbêjekê çiqas zehmet bû tu ku him strana kurdî bibêjî lê di eynî wextê de jî tiştên em bibêjin akademî ên muzîkê jî bi wan xelkan bidî nasîn. Bi rastî jiyana min jî hinekî wisa kozmopoliten bû. Ez li Rûsya bûm, piştre ciwantiya xwe çûm Fransayê. Gel ketim nav gelek çandên curbecur. Lê hinekî jî ew rêka li ber min diya min vekir û her wiha Navenda Çanda Medyayê ku li Rûsyayê salên 97 hatibûn avakirin, rê li ber me vekir. Ez zarokekî ne nav malê bûm. Ji zaroktiya xwe de wisa bûm. Zarokeke ku hewl dida, xeyalê wê hebûn û tim ji malê direviya. Erê, em di nav çandên cur be cur be de, tê bîra min ez diçim dibistanê, ez diçim dibistana dansê, muzîkê, tiyatro, ez tême malê li kurdî, stranên kurdî, muzîka kurdî, vana hemiya yanî di min de tiştek pijand. Niha gelek ciwanên kurd û li wê derê bûn hunermend lê bûn hunermendên Rûsî, stranbêjên Rûsî lê ji ber ku malbata min de hinekî seknek polîtîk jî hebû wekî ez bibêjim bi taybetî alî diya min de ew ew jî hat parastin ew jî taybetmendiyekî bû dixwest ez di warê muzîka kurdî çanda kurdî zimanê kurdî de pêş bikevim. Û min jî bi rastî ew her tiştê ku min hilda ji Rûsa, ji Fransiya û ji çanda kurdî îro ez hewl didim li ser bifikirim da ku wê sentezê bi awayekî rast çê bikim. Ez nizanim ez çiqas serkeftî me lê hewldana min li ser vê rêkê ye. Tu serketiye. Pirsa min e dawî ye em hinekî bêhtir me behsa Stranê te nekir ji ber ku gelek bîner yanî hema bêjim hemî bîner te nas dikin berê min nedixwest vegerim ser ewê te lê ew staylê ku te hilbijartî divê ewê de tu çi xwest xwe tê de dibînî û tu carine hizir dikî ku dibêjî xwezî min ev stayla hilbinebijarta tiştekî din nizam dengbêjî hilbijarta staylekî din hilbijarta eger tu bi kurtî bersivan bidî. Bi rastî rêka min a muzîkê pir zehmet bû ji ber ku min bi staylek taybet û stranê xwe dest pê kir ev rêka. Niha bi stranên gelêrî yên kurdî gel hînî wan strana bûye di rihê xwe de wan de pijiyaye. Lê stran û tarzên nû rê lazim e, wext lazim e û kedeka mezin lazim e. Min bi wî rengî dest pê kir. Ez îro senteza Muzîka em bêjin ya gelêrî ya kurdî jî min xist nav stranê xwe û muzîka xwe ji ber ku ez ew im. Yanî te dît hinek muzîsyen hene ji bo ji bo her kesî hêsan e bêje ev tarza min e. Bes ez naxwazim xwe bixim nav qalibek wisa ji ber ku ez ne tiştek tenê me. Yanî gelek tişt min jiyan kir û ez hewl didim vê nav awayekî xwezayî çêdibe. Yanî ev terza min ez bi zanebûn çênakim. Bi xwezayî wisa çêdibe ji ber ku her tameka bêjim welatekî di nav de lê ruhê min 100% kurd e. Loma jî ez çi dibe bila be, kîjan tarz be bila be, senteza wê çawa dibe bila be wê bi kurdî be. Belê her waye jî her tiştên xwezayî gelek baştir in ji tiştên çêkirî û tu jî di vê derbarê de serkeftî ye. Em hêvîdar bûn ku me bêhtir kariba em bi te re bikin lê dema bernameyê ewqas wek dibêje dem heye. Ez te gelek spas dikim hunermend Tara Mamedova tu ji Stenbolê me re bûyî. Spas ji bo dema te. Gelek spas dikim xatirê we bimînin di xweşiyê de.